Dem baş qutabîyêt xweştivî, qutabîyên pola duwê. Qutabîyan em û hîn geştîne fêk bi waneya kanî, ew jî ya werzê duwê. Babetê me xêzana min. Xêzana min ka ve raz û rewan e çi dibêjin? Bêjin navê min Raz e. Navê birayê min Rewa ye. Rewa salekê ji min biçîktir e. Em gelek hez ji yek û du dikeyn. Pitiriya demî pêk ve yariyan dikeyn. Xêzana me ji dayik, bab, ji dayika min, babê min, bapîrê min, dapîra min, min û Reway pêk hatiye. Rojekê me yarî dikirin. Reway berçavka dapîrê şikand. Em neşiyayn çêkeyn. Ji ber hindê min û Reway pê baş bû pisyara babê xwe bikeyn. Da ku qaseya xwe bişkênîn. Dema ku babê me hatiye dev me, hatiye ve mal, me qaseya xwe bire nik da bi ewan pareyên tê de berçavkekê bû dapîrê bikirîn. Bab, boçî hewe biryara şikandina qaseya xwe daye? Ev e babê we ye dibêjtê. Raz û rewa çi dibêjin? Demê yarîkirinê de me berçavka dapîrê ya şikandî, me divêt berçavkekê bo wê bikirîn. Dayîbabên me em hembêz kirîn û bi dilekê xweş babê min got, pareyên xwe bo kirîna yariyên xwe helbigirin, ez dê berçavkeka nû bo dapîra hewe kirmeve û bo her êkî ji hewe jî dê diyariyeka ciwan înim. Belê, pêdiviye hûn daxwaza lêborînê ji dapîra xwe bikin. Raz û rewa çûne nik dapîrê û daxwaza lêborînê jê kir, dapîrê jî ew hembêz kirin. Dayika min gazî kir û got, Pîçekê lezê bikin, werine ser mêza xwarinê, min xwarineka xweş ya bo hewe amade kirî. Me hemiyan bi dilekê xweş dest bi xwarinê kir û spasiya dayîbabên xwe kir. Ev e raz û rewa babê we. Çîne çalakiya û rahênana qutabiyan. Çalakiya yekê hevwata ye. Day bab, day bab an jî dayik û bab. Berçav yan jî eynek, hindek bijîne eynek. Dapîr yan jî dayika babê yan dayika dayikê. Qase an jî cihê paşkeftkirina pareyê. Hem bêzkirin yan jî dane ber sîngê xwe baweş girtin. Çalakiya duwê dibêjî dê danûstandinê keyn. Ya yekê xêzana razê çend kes in? Xêzana razê çend kes in qutabiyan dibêjin xêzana wan ji şeş kesan pêk tê. Dayik, bab, bapîr, dapîr, raz, rewa. Du, navê birayê razê çi ye? Navê birayê razê rewa ye. Sê, razê razê û reway bû çîviya qaseya xwe bişkênin, qutabiyan da berçavkekê bû dapîra xwe bikirin. Çar, tel mal qase heye, qutabiyan tu dê bersivê dey ka herêk ji we qase heye an ne, min a çêkirî belê min qaseya hey. Pênc, mifayê hebûna qasê çi ye? Qutabiyan mifayê qasê ew e mirov parey xirvet ket an jî paşkeft ket. Çîne çalakiya sêyê. Navê evan wêneyan bi pîtan dê nivîsim û dengên ewan pîtan dê bêjim. Ev e çi ye? Berçavk. Dê çawa nivîsim? B, E, R, Ç, A, V, K. Me dengê we jî li gel digot. B, E, R, Ç, A, V, K. Û ev e çi ye? Tape. T, E, P, E. Tape. Çalakiya çarê dê bêjim demjimêr çend e. Li vêrê em dê bêjîn sekê madem ya kurt ya li ser heştê dê bêjîn heşt saet heşt e çunkî ya dirêj ya li ser duwazdeh. Bêjîn demjimêr heşt e. Û li vêrê dê bêjîn demjimêr 12 ye çunkî her du kil ser ya 12. Li vêrê hindiya dirêj ser 12 bît yani ew saete xilas ka ya dîl ser çi jimare saet hinde ya ya kurt ya li ser çarê dê bêjîn demjimêr çar e. Û li vêrê dê bêjîn demjimêr pênc e çunkî ya kurt ya li ser pêncê. Çalakiya pêncê valahiyan bi peyva guncay dê pir kem. Dikem, vekem, dixwim. Her dem dê xwarinê hêdî dixwim. Dibêjin dixwim. Spêdeyiyan dê şîrî dibêjin vexwim. Karên xwe bi rêk û pêkî dikem. Ev e me hilbijart. Dê li dergehî dem paşî dê vekem. Vekem. Çalakiya şeşê dê lênêrim kîş riste bû evî wêneyî dirist e dê nivîsim. Ya yekê dibêjit ez spêdeyiyan zû ji xew radibim. Ya kîşke ya duwê dibêjîtin ez spêdeyan zû ji xew narabim. Quta biyan ya dirist ev e ez spêdeyan zû ji xew radibim. Tu dê vê ristê li vêrê nivîsî û vê jî li vêrê nivîsî. Baş e? Dê her duka nivîsî. Çalakiya heftê ez dê bêjim. Ev ez in bêjim. Ez hatim tu dê va jî wekî wê lêkê. Dê bêjim ez keftim min ê li vêrê bidana. Ez çûm ez nivistim ez rabûm. Çalakiya heştê baş nivîs tu dê nivîsê qutabiyan. Dê ser vê re hey em di nav xêzana xwe de gelek hez ji êkûdû dikeyn paşî li vêrê jî duca dê nivîsî. Xetekê ca. Çalakiya heştê rênivêse û ev e tu dê xînî û mamosta vê rênivêsê dê bi te ketin. Şîret çi ye? Bijît harîkariya daybaban erkê me zarokan e. Harîkariya daybaban erkê me zarokan e. Qutabiyan em hatîne dûmahîka wanê bimînin bi xêr ser.